Lijna Bilind ya Berhengariya Qeyrana Darayî li Duhokê ku pêk dihêt ji Îdareya Parêzgeha Duhokê û Encûmenê Parêzgeha Duhokê û Rêveberî û aliyên peywendîdar di biwarên cuda de biryarên ku li çendîn kombûnên derbasbûyî de dayîn li dûr kêmkirina bihayê bazarî û kertên hatin û çûn û saxlemî û sotemenî û kirêya dukan û xaniyan di kongireyekê rojnamevanî de demê karpêkirinê û mîkanîzma wan biryaran dan diyar kirin. Babet ew bû ku em dê ça şêweyekî baştir hête aliyeta hête cêbecêkirin an aliyeta tenfîzê, mîkanîzma tenfîzê ku ji ev rûyê ve ev biryare dê hête tenfîzkirin ji hemî biyava de. Çend lican hatine damezrandin, çend komîte dihatine cêbecêkirin ku vî şolî bikin. Hawlatiyên bajêrê Dihokê jî dixwazin ku dîvçûn li ser cêbicêkirina van biryaran di ketwarî de hebît û ev biryar bi tenê nebine gotin. Dîvçûnê li ser vî babetî bi ketwarî de ne bi tenê biryar bîtin bihête dan û wekî dî di ketwarî de her wekî xwe bînin. Bi taybetî erzakirina bihayê kirên xanûberan û yên cihên bazirganî û yên klîkên nûjdarî dîvçûneka cidî û rasteqîne li ser hebîtin bo kêmkirina van bihayan. Çareser nehatiye kirin. Yanî her tiştê giran e. Heta nûke ezmeya edî tişt nayête bicihînan. Her giranî ye û her îcar ne giran in. Hemî tiştê giran e. Wekî xwe nehatiye xwarê. Piştî derkeftina biryara kêmkirina bihayê bazarî ji layê Lijna Bilind da berhengarbûna krîza darayî li Dihokê û destnîşankirina demê bi cih înana wan biryaran, di niha de hewlatiyên bajêrê Dihokê daxwaz dikin ku ev biryare bi kiryar bihêne bi cih înan. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.